بێگومان لە سەردەمێ کارەساتە شەنگالێ لە بیرە ڤان زارویان نینە ji ber ku mavê zêdetirî 8 salan e ew aware ne li kempa. Bi rêka hunerê mûzîkê û strana û şanoyê şengalê tîne bîrawan û ka çi bi serê êzdiyan hatibû. Senterê Bêrsivê Dûk û Rêxirawa UNICEF harîkariya wan dike. Ewan texeka taybet ya zaroyên kempê destnîşan kirîne, da ku fêrî hunerî bikin û ew derdeseriyên bi serê êzdiyan hatîn û ew lê haydar bin û şengalê li bîrdanka wan da bçînin. Birêka hunerî, birêka şanogeriyê, birêka strana, birêka helbesta em nîşawan din de heke zanibin şikilekî terfîhî emin. دازام چهاتیا سریوان. هەلبەت di nava senterî da ji her du regezan wergirtîne û demê ew ji qutabxanê tewaw bin ekser qesta vî cihîtken û beşê mûzîkê û stranan gelek zaro lê têne dîtin. حسب تشتيان بكاربن براستي ام جرا دولاتها باتكن يعني فيغافي بري هايفك دوام جارك هادي خولا ورغي اميري ورغي فكربي بشتي وجي جارك ديا تنبوري مفكربي بجام قالك جارا حسكن ديجي هندك تشد بيجن شاعرن دنگوان قالك خوشا ev zarokê hunerê mûzîkê û şanoyê di gel berbestên jiyana awarebûnê û bîrhatinên şengalê tevlî jiyana wan bûyne. Lê her êkî umêdek heye li paşa rojê ku xizmeta hunerê şengalê bikin. Kawa Emer Dengê Emerîka, Kempa Bêrsivê.